Piransîba 43. Pêşvanciyan pêxemeyê Xwedayê ji bo ku em ê pilên rizgariyên Xwedayên da derbarên miletên Îsraîlê deriyê da fem bikin. Divê em bi bildariyên çêrokekî pêşvajaniyên reşcî wî li seranciyên mizgîniyê pêş bişopînin. Mizgîniya bi rastî çêrokekî berdewam e û Berdewamî ku bi yariyan û wan divê jî gelekî aliyan vê werin. Şopandinê wî çêrokekî rûzgariyê Xwedê yan ku ji pengehê Îbrahîm vedigerê. Periya destpêkê de Dawûd yan bi Yahyarên dêrokê de Afirandiyên û ketine ginehên li dinyayên û bendorên wî yan li ser wê de dema niha da hatî tengehirin û beş 42 da inî da peymana Brahîm yan ku di peyva peyjaran digehijîtin pexmbeyê Xwedayan Domadar û ku ew jî me ra çi heşkare dike da pirî girîn e. Destpêbûn 42 yek sisê peymana Îbrahîm. Hinekî xwedayên ji Îbrahîm ra Îbrahîm ra got ji welatê xwe ji haliyê xwe û ji malê bavê xwe here welatê ku ez nîşanê te bidim. Wê demê ez ê te bikim melekatê mezin. Ez ê te pêroz bikim û navê te mezin bikim û tu bibê bidê bibê berdekitî û ez ê pêroz bikim û yan ku tu pêroz dikin û nefirtiyên li din nikim û wan hemû milatiyên dinyayê wî pêroz bin. Em jî çêrokekî Îbrahîm û pişivecanên çêrokekî mizgîniyê dizanîn ku wî welatiyê Kînin û xastiyê xwe da sûz xwe yan jî Îbrahîm re berdewam kirin û gotin, Ez te pêroz bikim û navê te mezin bikim û tê bibê. Biryeketin ev te wan wetayiyê ku ez Îsa 200 sal beriyê hatiye û hatiye dinyayê Lûqa destpêkê bi cahanayên vê sûzên da Lûqa di du dehe da tên bûn navê Suzayînê Mesîh da tomara kirin. Mizgîniya Lûqa dehe di du çi di kirin bûn Mesîh hinekî miletekî ji wan ra got, Netirsin ji ber ku vêyan ez ê mizgîniyê şaha şahakî mezin dibidim. Wek wî ku wî jî bû hemûyê kelikî bi bajarên dawiyê. Dawiyê mijarî dil Mesîh Xwedayên. Miletikî jî şivanî ku wî şivan li zivayê bûn. Rêgo got, Netirsin ji ber ku ez ê li vir mizgîniyekî mezin bidim we ku wî jî bû hemû xelkê bî da jî bû hemûyê mirovan û li cîhanê pêroz bi soz bi bûyariyên Îsa Mesîh dest pê kirin. Piştî vê yekê Lûqa pêkaniyên kî pêxemberiyetiyerên di diyarî kirin û gotin çima kî îro li bajarên Dawûtê jê re wê re xilaskariyên çêbû ku Mesîh Xweda ye. Cîhanên da demê Îsa da fem nedikirin ku wî çi biqewimînin û ew ê mirovikî rastî bû ku jî xwedayên destiyan û li bondayê hatiyên Mesîh û soza padşahiyê bûn ji ber ku da peymanê kev da gelekî carnan tê gotin ku Îsa Mesîh padşahiyê kê dihat. Gavê ku Îsa hatî wan fikirîn Û ku ev ê yek bi rastî pêkaniyên pexemberê tayên ku dih Îsa Mesîh lê welatiyê ku lê dijên û bibê padşahiyên ku ew çih padşahiyên Romayên bi gêrî ew wî bi ceribandinê îşêtê û tînin serwastayê Îsa Mesîh da. Wana demê heye wana û heye wana Tên bûne ku tê encamê miriyê û vejînê Îsa da da deriyê çi bibê. Ne melîketên û petşahî kitî bûn lê ji dayekê bûn. Gelekî Xwedê da tekahiyê bi Îsa Mesîh ra bû baweriyên û jiyanikî bû û deriyê Îsa Mesîh inî bedûn. Mesîh. Wana fem nekir ku Pûlis da nemayîye jî gotinên ra çi nifîs dema ku got. Kelata sisê heşt û 28 a deriyê û nifîsariyê pêroz gava ku padşahiyên kiribû û ku Xwedayê wî bi baweriyê miletên darxist ji ber du mizgîniyê jî bi Îbrahîm ra da zanîn ku hemû miletên wî da navê wî da pêroz be û ne nere û ne jî me heye hinî hemû bi Mesîh Îsa yek ne. Hevê me vedigerînê peymana Îbrahîm. Pişî Pûlis bi ser şirovekirin Pûlis û got, Hemû miletên wî bi pêroz bûn. Pûlis bi keştaniyên ser vê peymana bi teybatê li ser berekatiyên hemû mirovên bi seya Mesîh Îsa, Pûlis, pirnasîbekê ku cîhanê da demê Îsa da fem nedikir şirove kirin. Ne cih û ne jî Yûnen hene. Ne kûlo û ne jî azatî heye. Merî û me û tîn û çimakî hinî hemû bi Mesîh Îsa yek ne bi gumehê Îsa û Pilûs ne digotin ku em ê hemû cudahiyên da navberên jîn û mirîn û di jên heloyê dirikin jî ber ku wî hinî li me da Mesîh da yek tên dingehên deriyê Îsa Mesîh. Hev peyva kev şandiyên ji berî nizaniyên xa fem ne kirin bûn Tevî ku wana sê sala û navê bi Îsa re derbas kirin. Îsa rasterastiyên behsa digehînin û deriyê nikerin lê wana nikanîbû gavê ku ew ê li ser siya Orşelîmê bû wî dixwast ku ew tiştekî bizanibin ku wana nizanîbû ku de bibe û ji bo vê jê rewşê wana wekî deh serokadaniyên û miçûên wana Bi qesadê sê mehan bûn mesela da mizgîniyê Lûqa dew di du dew nehe da tê dîtin. Mizgîniya Lûqa da dew di du dew nehe mîna deh serokandan û wî got zelamên zilamikî Îsraelizadiyên çû welatikî dûr, dû dijî xara padşahiyekî pistanên û vegerî. Bilan em ê bizanibin ku Firîsî rêberên alayê û zenabin çi fem kirin. Ji ber ku esalê vê metalakekî tiştekî ku li konayê li welatên Îsraîlê qewimî bû. Bendorên û her herdos Mezin e zêde dibe lê gava ku ew ê rastî ye zilamê hatî Îsraîlê û çûhadariyê berda û çû Romayên û li werin werin kirin padşahiyê cîhataniyê ew vegeriyê û bû padşahiyên cîhataniyên Firîs difkirin ku bi Hordos mezin ra çi hatiye ser wana padşahiyê xerab e û bi rûmet e. Ev Hordos bû û li rastiyê ew ku Îsa mirovê birî bi rûmet e. Û Îsa mirovî bi rûmet e ne ku tenê Romeyên çû welatekî dûr û înî welatekî dûr, welatî dûr ewî çi dûr yan nîzîk ku Îsa ji bo kê ji me ra Çêkin, amade bikin, aşetî wî got ku hatî ku ew ê bibe padşahiyê ew jî Xwedayê destheladariyên bistînin û pêşê awa vegerin, mebest e ew ku piştî mirî û vejîne wî rojga û vegere. Îsa dixwast ku cervanvayekê tilavajangên reverandkên bidin, bide ku gelekî ruhan bide. Mizgîniyan Lûqa dew sisê dew nehe mîna deh serokatan ji ber vê vê yekê wî kizînidiye û xelamiyên ku xwe kiriye di hemin dan wana û ji wan ra got, Hatî ku ez bim bizarakariyên bikim. Ji ber vê yekê wî gaziyê deh xelamayên xwe kir û xizmetkar dikar bû. Hemû şagirtên Îsa, hemû şagirtên Dawid dibûn û wî jî her yek ji mînakekî bibin û wen werin gotin ew biçe rewateyê û padşahîkî dest şahiyên bikin û baş vegerê. Îsa ji wana re got, Ku ew padşahiyên ku ew li bendoyê wî bûn ku ew ê wekî padşahiyê ku hiyê niha tobe û hinikir bikin. Û li gorî Lûqa dew çar dew nehe mizgîniya Lûqa dew çar dew nehe mîna dihe serokatan li xelakekî bajarê wî jî wî nifirtiye kir ji ber vê yekê qesedê şandiye û gotin em ê naxwazin ev zilamî li ser me padşahiyê bike. Tiştê ku bi teybat tê wetayiyê Ferîsiyê sedeqayên û raberên alayên ne ku bi Tevayên cesîsê Mesîh radê kirin. Heyekî mezik mizgîniyê vê radikarin temam ginehiyekî nehe efkirin, avkirin, serûkin kem û bendorên li hemûyê gelê Îsraîlê kirin û gotin em ê nexwazin ev zilamê li ser me hinekî bikin. Încîlê dibêje ku ew hatiye xeçkirin û dest Rabin Îsa mesela berdewame dike û dibêje, Mizgîniyê Lûqa dew nehe dew 5 û gava ku wî vegerê padşahiyê girtî wî emir kir û ku ew ê xelamaniyên ku wî berê dinyayê wana gazî wî bikin dê ku ew ê bizaniyê ku her kesê bi çi kirin kir Pirsiya xelamayên rastî ku bûn lê di navê wana de mirovên berumatiyên hebûn û ji ber beramandayên wana dawimê hatin. Hev me ra didin pirsikê ku em li behzaran û pirsivê bibidin Lûqa da kariyên şandiyên da çawa nîşana didin ku şandiye hinê da pêjevaniyê teheşandiyên pelan Xwedayê ya divê hey xelasbûnê da bûn. Demê ku Îsa alkaşiyên ezmanan û dewyeka şagirt bû cîha da bûn û çirokê hanî vedibû lê wir redewastaniyê. Karên şandin yek şeş heşt. Komasaniyên mezin li yan ku li hev çivabûyên ji ber pirsiyan û gotin, Yan Xudan, tê tu vê demê de padşahiyê Îsraîlê vegerînî. Lê wan jî wan re got, Niha jî wî re yan ku hinî xastî û demê bav bizanîbû li ser desthalatiyê xwe destnîşaniyên kirin. Lê gava Ku Ruhê Pêroz bi ser wî hinî hez û pistan û hinî li Orşelîmê li tevheye çîhanên Sîmariyê û hatî dawiyê dinyayê, bibînê şahadiyên min. Hew heye jî li ser Îsa padşahiyê erdtifkirin û divê ku ewê rabûn û li berê wan rewsiyatan bûn û wana Nizanîbû ku wî çi bibe û ew jî niha jî bendoyê Zhûzê peymanê kevan bûn û ew ê bibe padşahiyê. Îsa ji wana re got, Hev tiştê nehetî û lê gavê ku Ruhê Pêrûz bi ser wî hunîn û hêza pistanên û li Orşelîmê li tevahiyê cîhaneteyên û Samariyên û hatiyê dawiyê. Dinyayê bibin şehadiyên min. Hev gotina Îsa yan dawiyê duxaniyekî ku masiyan mezinan wana fem nedikir lê da peyva têkehişandinên da bûn û ji ber vê yekê pir girîn e û ku mirovên çêrokekî pêşkevindine wana çawa wa werin fem kirin û çêrokekî hinî diqewimî û çimakî Petros ku Îsa ew hilbijarandinê ku bibe kavirê û bingehên û deriyê fem nekir ku xelasên miletên gazî gineh gazin û pin silan da vê rewşê da min min heye ku Çêrokeke. Kuranalayiyê aşkere bûn. Bi divê yan ku mirîv û pêşevan û çêrokekî bi teybat da derbas Îsraîlê Îsraîlê û deriyê da fem nek bikê û ji ber vê yekê ez piransîba dibêjim pêşketên wehayê Xwedê ji bo femkirinê pilan Xwedayên yan rûzgariyên yan ji bo miletên Îsraîlê û deriyê divê em bi biladariyên çêrokekî paşvancaniyên û rojên wî li sernasariyên mizgîniyê bişopînin. Ya heger em ê wî. Bişopînin, di wê da demê da me me te jî cara cuayiyê wana ra rastî dirixistin û me sozan dinyayê yan ku ji bo rewşa me derbas dorên û bû ji girên herî çind ku ew ê derbas ji Sîsê Mesîh ra nebin gelekî sozin peymana Îbrahîm dinyayê bin bi peymana neh û deh gelekî sozan ezmanan Xwedayên nerexe û hariyê heye û yan men ne. Ji ber vê sedema bi weste û tevheye û çêrokekî ji pengehê Îbrahîm 4000 sala berî hatî vê geliyan dêrokê me yan di serdemakê bi navê der Îsa Mesîh da werin fem kirin. Peymana mezin îro ji bo me jî derbas dûrî û wekî dema ku Îsa ew pêşkeşê şandiyên kar.